Belê temaşevanên hêja ka hinekî ji we re behsa mesrefê şerê di navbera Îran, Amerîka û Îsraîlê de bikim. Ew ne tenê şerekî leşkerî ye. Di warê madî de jî şerekî gelekî mezin e. Mesrefekî xeyalî çêdibe. Binêrin, mesrefê drona Şahid, droneke Îranî ye, Îran çêdike. Mesrefê wê çi qas e? Tenê di navbera 20 heta 50 hezar dolarên Amerîkî de ye. Gelekî erzan e. Lê rokêta ku ji bo têkbirina wê dronê tê çêkirin, hûn dizanin bi çi qasî dibe mal? Di navbera nîv milyonek heta milyonek û nîv dolarên Amerîkî de. Hesab bikin ji xwe re. Ferq di navbera wan de erd û ezman heye. Pisporê teknolojî Tom Clark behsa wê yekê dike. Di warê madî de ziyana ku Îsraîl û Amerîka dibînin ji ya Îranê gelekî zêdetir e. Nayê hesibandin. Wezareta Darayî ya Îsraîlê jî hişyarî da, got eşkere got, eger rewş wiha berdewam bike mesrefê şer her hefte dikare bigihê sê milyar dolarên Amerîkî. Welatên Kendavê jî di du rojan de 800 rokêtên gelekî biha avêtine 400 rokêtên Îranê yên gelekî erzan. Rojnameya The Atlantic dibêje, Di şerê Îranê de Amerîka rojane nêzîkî milyarek dolar mesref dike.